Belê temaşevan hêja aniha ji Qamişloyê birêz Hekem Xillo hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cezîrê bi me re birêz Hekem êvara te bi xêr destpêkê di dema ku nakokiyên ENKSê çareser nebûne TEV-DEMê çawa karê xwe bike? Silav û rêz ji te û ji temaşevanan re. Bi rastî nakokiyên ENKSê tehdê gelekî dike di merhela îro de û xaseten di avakirina merceiyê de û tesîr li merceiyê dike. Yanî mere bi hêvî ye li gorî Îtîfaqa Duhokê ku çêbûye û li gorî civînê ewil ew 24 kesê hatin hilbijartin û mehdera xwe tewqî kirin pev re di hundirê civînekî resmî û fermî de û hinek usûlê karê xwe danîn. Me dixwaze di hundirê wan pîvana de hî di karê xwe bi rê ve bibin û ev nakokiyê ENKSê derbasî hundirê merceiyê nekin. Ew tiştnî wanî navxweyî yê karin pêş de di hundirê saziya xwe de wek usûlê xwe wek kongrakî wan çêbibe, mutemerê xwe çêbibin ê ku gelkî dereng ketiyê pir nakokî di nav wan de hene pir. Belê. Birêz Hekem, di vê babetê te ez dixwazim ji te nas bikim. Birêz Aldar Xelîl dibêje divê rajeya nûnerîtiya ENKSê di hundirî lêvegera siyasî de kêmtir bibe ji ber ku sê partî ji ENKSê hatin bidûrxistin, hatin jê derketin. Li ser vê yekê helwesta we çi ye û li ser vê erê dikin? Yanî ENKSê tê vîra me jî di Îtîfaqiya Hewlêrê yek û di do de jî wextê Desteya Bilind ava bû çiqwese partiyê wê hebûn. Dor 13 14 partiya bûn. Wê gavê jî heger wê pîvanên partiya wan bi kar tanîn, wan biradera bi kar tanîn, pir partiyê kurdî bi me re nin, wan kiribûn yek ji wan pîvana got pir partî tevlî me dibin, ji bo vê yekê jî gerekî nêviyê Desteya Bilind ji me re bi. Wê çaxê wek dibêjin fifty fifty ew desteye li hev hat parkirin, hin Meclisa Gel Rojava û him Encûmena Niştimanî Kurdî. Me dît piştî wê ku rêveberî çêbû, sê partî ji ENKSê derketin, piştî merceî çêbû sisiyê dijî derketin, hinkî dijî hene ew jî ji ENKSê derketin, yanî ew hêza ENKSê û ew quweta wê yî wekî berê nemaye. Yanî zêdeyî nêviyê partiyê xwe xisiriye ENKSê. Yanî heger em bi pîvanê wan hesab wan re bibînin, em ê wê çaxê bibînin em mafdar in ku em ji wan re bêjin îdê ew nêviyê ku we dibir nema îdê ji heqê we yî ji ber hin quwetnî hêzî din û li ser erdê ew hêz bi xwedî tesîr in, xwedî xwedî rol in, partînî mezin in, partiya Yekêtî bin wila partiya din bin yanî ew jî temsîla cizekî mezin ji şer'a kurdî dikin û ji derveyî van van herdu îtara jî bawer bike û ev partiyê ku derketin îro ji ENKSê hin partî û sazî û kesên serbixwe û saziyên civaka sivîl hene. Yanî ew mersela yanî îxtîsara îxtîsara temsîla kurdî tenê di ENKSê û TEV-DEMê tenê di ew her şaş e û heger li ser esasê nêvî bi nêvî jî bawer bike waya wê zulm tê de hebe îdi ENKSê ne ew hêza Ku karibe temsîla nêviyê şer'a kurdî bike. Belê birêz Hekem ez dixwazim bi te re herim mijarek din. Li Amûdê keçek bi navê Hemrîn winda bûye û malbata wê hêzên bi ser PYDê ve tewambar dikin. Helwesta we wek Encûmena Zagonsaz di kantona Cezîrê de çi ye? Yanî ême em bi hêvî ne ew kes bê dîtin, li kî derê bi bê dîtin, ê sayî jî lê dipirse û karibin bibînin, karibin li dayik û bavê xwe vegerên weke kesekî temenê wê biçûk e. Ji bo me jî heger teban giş cihê ne cihê tekîdê ne, ez bawer nakim wek tê gotin li cehdê YPG ev keç tevlî xwe kiribe ji ber YPG xwedî helwestekî ji alî vî hawî de û îtîfaqekî bi jî Nîda Cunêfir jî hatî weqeandin û ew kesê ku di nav wan de bûn temenê wan biçûk jî nav xwe derxistin qet'î ev keçaya wê ne çi şer heke li wê de hebe em dibêjin ev keçê ku ev zarokê me ev ê me kêmî 18 salî dibi perwerdakî bibînin dibin karekî bibînin wek kesnî zarokên vî miletî lê bi kulil ehwal Em dibêjin ew keç li ahlê xwe vegere, li mala xwe vegere, ew bi xwendina xwe temam bike. Birêz Hekem yanê yanê tevî ku Hemrîn nehatibe revandin. Ne ji aliyê PD û ne ji aliyê Esayîşê û ne ji aliyê ti aliyên din bi bi Rêveberiya Xweserî an PD ve girêdayî eger nehatibe revandin. Hûn wek Encûmena Zagonsaz derbarî bûyerên wek vê yekê çi dikarin bikin an ew keç ji kîsa xwedanê xwe çû? Em dibêjin îro berpirsyarî Yani ez pirs dikim ji ber ku hûn aliyekî berpirsyar in di hundirî Kantona Cezîrê de. Fermo. Belê, em dibêjin îro îro sazî hene, îro asayîş hene, karin ew ji ji li li ahlê wê, li merovê wê, li asayîşê bi bi bipirsin ku lê bigerin ku karibin bibînin. Helbet însanekî wenda bibe ev xeter li ser jiyana însana ye û mafê însana parastî bi gerekî di kantona me de mafê jiyanê, mafê baweriyê û mafê gelek mafên din û ji xwe ev aya di hevpeymanê de hene dibi pêş de jî em hinek hewldana bidin ku em li ser van mersela bisekinin, em karibin bi zagona ya bi rêxistin bikin umûrê wilo ku pêş de çênebin. Belê zor spas Hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cezîrê ji Qamişloyê Birêz Hekem Xillo li ser van agahiyan dem baş.